Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ezî rojvara behsa zatekî bikim ku hûn resmê wî dibînin, ev zatê hanê bir alimê hanê Seydayê Mel Abdulbaqiyê Bellê ye. Seyda Mel Abdulbaqî kurê Seydayê Mele İbrahîm e, Seydayê Mele İbrahîm jî kurê Seydayê Mele Umerê Gudorniyê ye ku Gudornî bağliyê Sasonê ye, Sason jî bağliyê Batmanê ye û xîne ji eşîra Xiyan e. Seyda Mel Abdulbaqî di sala bîst û yekê Ağustosê sala hezar û neh sed û bîst û sîsya da li Diyarbekir li Qulpê li gundê Qulpê li Şêx Hemza hatiye dunyayê. Piştî wî ku emrî biye 4 sal 4 meh û 4 roj bavê Seyda Mele İbrahîm dersawiya Elîbêtkê daye. Alimê berê wisa kirine hedîskê hat Resulullah heye ku dibe ê ku emrî seviyan bibe 4 sal 4 meh 4 roj dersa wan bidin înşallah wê alimkî ji wan derin. Eger alimê tibbê û fenê û wesaîrê alimê erebî. Bavê jî bî awayê dersa wî daye. Seyda Mel Abdulbaqî kurê bavê xwe biye tenê biye. Ji bavê xwe neqetiyaye. Bavê wî ji Şêx Hemza rabûne hatine gundekî Farqînê Bameydanê çend sala li Wirmayê ji we dereceyê hatine gundekî Farqînê Başko çend sala li Wirmayê û ji we derecê di sala hezar û neh sed û çil û neha da hatine gundê Bellê bevra li gundê Bellê şo Seyda Mele İbrahîm bavê alimê gund biye Seyda Mele Abdulbaqî jî li camiyên Hirtiye vesaîre. Di sala hezar û neh sed û şêst û sîsya da ku Seydayê Mele İbrahîm bavê Seyda Mele Abdulbaqî wefat dike û Seyda Mele Abdulbaqî tamamîle îdî dibe melayê gund, dibe alimê gund, dibe müderrisê gund, dibe weezê gund û îdî tamamîle li camiyê û li feqîya dinêre. Emirê xwe nava feqîya de derbas kiriye. Seyda Mele Abdulbaqî erebî pir xweş zanbû, hem yazke hem xeber de. Bi farsî pir xweş zanbû, hem yazke hem xeber de û bi farsî dersa feqîya jî dida. û Seyda Mele Abdulbaqî elmekî ferayîzê muazzem li balê hebû. Pir xweş elmê ferayîzê fehm dikir. Gelek alima dihatin balê elmê ferayîzê jî hîn dikir. Îca ez piştî behsa feqîtiya Seyda Mele Abdulbaqî bikim ku li kurê feqîtî kiriye. Li gundekî Farqînê li Ferhendê li ba Seyda Mele Yehya xwendiye. Li gundekî Bismil li Tirbespiyê li ba Seydayê Mele Umer xwendiye. û li gundê Farqînê Huseyna û li Heşt Derê li ba Seydayê Mele Salih xwendiye. Seyda Mele Salih jî li ba Seyda Mele İbrahîm îcazet sendiye û paşê jî dibe muftiyê Diyarbekir. Li ba vana xwendiye. û elmê wî yê ku maye li ba bavê xwe Seydayê Mele İbrahîm temam dike, îcaza elmê jî ji bavê xwe Seydayê Mele İbrahîm distîne. Seyda Mele Abdulbaqî bi hezara dersa feqîya daye, bi seda jî îcazet daye. Îca ez dixwazim hinekî ku li ba Seyda Mele Abdulbaqî îcazet sendine ez navê wan bêjim bi kurtayî yanî. Seydayê Mele Salihê dîda kurê Seydayê Mele Şemsedînê Başko. Seydayê Mele Hedayetullah Başko kurê Seyda Mele Şemsedînê. û îcaze kurî wî Seydayê Mele Nîmet. Seydayê Mele Mihemedê Batmanê. Seydayê Mele Galib ku eslen Qoruxçîn e. Seydayê Mele Remezanê Boçelî. Seydayê Mele Cemal. Seydayê Mele Xalitê Şîrvan. Seydayê Mele Yusuf Kanîkî. Seydayê Mele Mihemedê Aqîkî ku Mûşîn e. Evana ê meşhûrê wan ku li ba Seyda îcazet sendine. Îca ku ez jî gihîştimekê Seyda ji gelekî ciya feqîya xwe Seyda digirtin û dihatin li ba Seyda dest distendin.
گوندی وی بله گلکی باز که او دبی ام تشین کدرا ترکیه کمرل هفت پرسه لجواتا لدعوتا لتعزیت بي ولا ملبلي خندية ملبلي خندية باس لما الباقي قندي دبن ام بي غرور دستين بي كفامت يعني اجا خدای تعالی تجاری عالما سر مکیم نکه خدای تعالی ذات مزن سر مکیم نکه مجد ریا ذات مزن دا بمشین يعني ابانا علمی خود علمی دا امر خود علمی دا درباز کرن در صفحه درباز کرن او چون ام جگرد ریا وان ذاتا دا هرن صدای ملا عبدالباقی بله د 12 نیسان د سال 2010 دا لگند بله وفات که و مزلی ویجی لگند بله خدای تعالی رحمه خو لسیدای من عبدالباقی بکه و جیوی جنت به جرحي حالة رسول الله عليه الصلاة والسلام را جرحي الصحابية وخليفة را وجرحي الذات مزن وجرحي سيدنا من عبد الباقي را الفاتحة.